Nahiya Zumar ser bi qeza Telehfere û xelkê wê pêkhatiye ji Kurd û Ereban. Li sala 2014 de û bo mawê du mehan ev bajêrke ket bo destê çekdarên DAIŞ de. Xelkê evê deverê gileyiyê li layenên peywendîdar dikin ji ber ku niha di krîzeka darayî de ne û gelek givaştinên aborî li ser wan hene. Şekir nayê, seytara nahêle. Miwad tiştek nayê. Tevîm kir. Ille bi ridê wan be. Em naka zimar em aîdê Kurdistaniyê ye. Mintaqa me ye, mintaqa Kurdistaniyê ye. موادي ضعيفة كم كم يعني يعني مثلا الشوري مثلا منطقي مثلا بو عاملي بو خطوان تاكسيا نينه. Her wisa xelkê Zumar û bi taybet ew kesên bazirganiya cigara û kerestên xwarinê dikin wisa diyar dikin ku niha ev kereste gelek kêm in ji ber ku bi rêkên qaçax xelk dibene Sûriya. Sebeba kavê bêjin çi tehrîb? Xudanê dikan nikar tehrîb bikin. Xudanê dikan bêjin du kartona sê kartonê. Bala rojê sê karton bo wan be. Ma xudanê dikan niçe xwe her 20 kartona 100 kartonê derbas kî tehrîb. Xwedê berî fetrakê çixara xweş ji mer dihat. Asayîş ji mer kîtab çê dikir. Bi şeş kartona. Yani usbu'ê carekê ji mer dihat. Yani têra me dikir baş bû. Bes vê fetrê va hey vekir çixara ser me qut bûyî. Bi gorey ewan lêdwanên xelkê devera Zumar dayne dengê Amerîka ku tûşî şepoleka aboriyê bûyne, mîna kemkirina kerestên xwarinê û pêtiviyên rojane. Lewra bi rêya çavkê kamîra dengê Amerîka dixwazin asankarî bo bihênekirin ji bal parêzgeha Duhokê ve. Kawa Omer Dengê Amerîka, Nahiya Zumar.